Zarokê me dilê me ne. Hebûna gel hebûna zaroka ye. Xwezî dîsa zar bûma. Zarok hatina gelekî ne. Ez hatina we me. Hebû tunebû carek ji caran Hebû tunebû carek ji caran Hebû tunebû rehmetê bavê guhdaran Hebû tunebû rehmetê bavê guhdaran. Welatek hebû, navê wî Medya bû. Medya welatekî bi dar û ber, bi gul û rihan bû. Çemên wî fireh, çiyayên wî bilind, welatekî azad bû. Roja wî xweş, gelê wî rûgeş û serbilind bû. Medya me pir şîrîn e, tev dê mêrg û kamîn e. Medya me pir şîrîn e, tev dê mêrg û kanîn e. Cihê dapîr û kalan her tim bo me evîn e. Cihê dapîr û kalan her tim bo me evîn e. Belê, gelê vî welatî dapîr û bapîrên me Kurda bû. Lê dilxweşî û kêfxweşiya vî welatî pir neajot. Ewrên reş û tarî bi ezmanê vî welatî ket. Kêf û evîn bû girî û şîn, gul û rihan çilmisîn. Êdî roja medya ji ber çiyan melûl melûl û bi dilşewat hildihat. Ma gelo çi bûbû? Dehak, Dehak, Dehakê qral, ez ê rakim şûn û mertal, ger ez werim xezebê tu car nadim we mecal, mecal. Ez dihakim, dihakim, li we fermanê rakim, bi esker û marên xwe mala we tev xirakim bidîdim. Dehak mirovekî zalim, bêbext û xedar bû. Bi darê zoriyê xwe kiribû qral. Malê gel talan dikir, keda wan dixwar, zarokê wan dibir û ji xwe re dikir leşker û xizmetkar. Gava dê û bav zarok nedana, Dehak dest bi kuştinê dikir, mala wan dişewitand. Bînin, bînin, ji min re zarokê Kurdan bînin. Bînin zarokên Kurdan bînin. Bila zarokên Kurdan nexwînin, nebin mirovên baş. Ez dewleta Kurdan naxwazim. Bila Kurd azad nebin, bila bindest bin. Bindest. Ez im, ez qral im, ez serdar im. Serok im, mezin im ez, mezin. Kî kane serê xwe li ber min rake? Ez naxwaz bim leşkerê Dehak. Dehak pir pîs e dayê. Nahêlin bilîzin, yariya bikin, bixwînin. Nahêlin em ji dê û bav, heval û hogirên xwe hez bikin. Nahêlin em bi welatê xwe şa bibin. Dehak ya me dikuje ya jî xwe re dibe. Netirse kurê min. Wê roja me bê, hindik maye. Li hember. Vî zalimî wê mêrxasek derket. Belê, li vî welatî mêrxasek hebû li hemberê zaliman. Mêrxasek ku bi rik û gir û hêrsa salan hesin diheland. Lepên wî bûbû wek gurza, zend û bendên wî bûbûn wek mertalan. Dilê wî bûbû wek çiyayê Herekolê, zana, jîr û mêrxas bû. Navê wî Kawa bû. Ezmanê me bi reş e, gelê me dilxweş e. Ezmanê me bi reş e, gelê me dilxweş e. Ey kawa heta kengî zilmê li welat bimeşe. Ey kawa heta kengî zilmê li welat bimeşe. Liyane dil liyane sebr û seman nemane. Liyane dil liyane sebr û seman nemane. Ey kawayê hesinkar zar û zêçme nemane. Ey kawayê hesinkar zar û zêçme nemane. Gava Dehak vedixwar dîn û har dibû. Jana zulmê li serî dixist. Her du marên xwe dida kêleka xwe, bi leşkerên xwe dadiket nava gund û bajaran. Çi diket ber talan dikir, xera dikir û wêran dikir. Dema çavên zarokan li Dehak diket, ditirsiyan, lîstikê xwe terikandin, xwendina xwe berdidan, direviyan çolê. Hinekan jî xwe davêtin hembêza dayik û bavên xwe, lê ji destê Dehakê devbixwîn nedifilitîn. Ez Dehakê qral im, bi leşker û bi mar im. Hê zarokan nede min, ez bi wan re neyar im. Neyar im. Zarok marikên Kurdan dibêjin kurê merdan, serî be min ra nekin, agir dixim her deran. Leşker û herin ser wan, hustinî ji dê bavê wan. Ji bo min û malê deq bînin hemû zarokan bînin. Gava ku Dehak mar û leşkerên xwe berda ser zarokan, dayike Kurd derket meydanê û qêriya. Ey Kurdên belengaz! Em mane bê ser û saz, Dehak zarokan dibe, çawa em bibin xelas? Tu Dehakê zulumkar, tu bi leşker û bi mar, em ê rojekê bibînin, tu yê bimînî bê çar. Ez dayikek medya me, tu car ez neqediya me. Tovên min gelek in, di axê de jîn da. Gawayê Hesenkar rewş didît, lê bi sebr û bînfirehî û bi rik difikirî. Wî dixwest ku zarokên Kurdan bi hêz bin, yekîtiyekê çêkin ku bikanibin rojekê Dehak bixînin û dawiya zulm û zordestiya wê bînin. Dikana Kawa tijî gîsin, das, misas, tevir, bivir, kuling û bêr bû. Lê Kawa di dikana xwe de şûr û mertal, xençer û xiştik, tîr û kevan, gurz û çakû jî çêdikir. Kawa, tu kalê me yî, ronya çavê me yî, daha koka me rakir. Ma tu li hêviya çi yî? Ji bo çi şûr û mertal, ey kurê Zerdeştê kal, Dehak Medya şewitan, bo çi didî wî mecal? Ey kurê min ê Kawa, ez nizanim çi awa, tu vê zilmê dibînî, divê Medya bêtava. Min we bi şîrê xwe mêjand, bi hêstirên çavan hêjand, hûn ji bo çi sekinîne dihak laşê me pijand. Ez cotkarekî bi kîn im, zikê erdê diqeleşînim, bi vî gîsnê te çêkir tovên jînê diçînim. Em in zarokên Medya, em in hebûna Kurda, zilma diha hilînin da ku em nebin wenda. Kawa hêdî hêdî ji dikana xwe derket û ber bi gel meşiya. Gel ji der û dora ji çaralî dihatin. Çiqas diçû hejmara gel zêde dibû. Zarok, keç, xort, dayik, bav, jin, mêr, kal, pîr. Yek bû deh, deh bû sed, sed bû hezar û 10,000. Cotkar bi mesasan, nêçîrvan bi tîrkevan û riman, xort bi şûr û mertalan, pîr û kal bi dar û gopalan, zarok bi çetelan li dora Kawa kom bûn. Kawa derket ser dîwarekî bilind, çavên wî wek çavên pilingan diçirisîn. Bi koloz, şal û şapik bû. Rih û simêlên wî wek şêran bûn. Kawa bi heybet çakûçê xwe da ser milê xwe, kulma xwe bilind kir, silav da gel û got. Zarokno, birano, xwişkno, dayik û bavno, li mêrga me dilîzin gur û çeqel û rovî, li qada me dibezin mar û dehak bi hovî. Me dît dehak çi dikir, bi salan me sebir kir. Bi xebat, bi dil û can îro me xwe hazir kir. Kawa kawayê we yê, bê we kawa tune yê. Werin em dest bidin hev, pêşiya me ronahî yê. Welat welatê me ye, azadî rêça me ye. De rabin êdî rabin, Kawa serokê me ye. Bijî Kawa, bijî Kawa, bijî Kawa. Kawayê Hesinkar, tu zana û tu rêber. Kawayê Hesinkar, tu zana û tu rêber. Em bi te serbilind in, tu yê rêber û serdar. Em bi te serbilind in, tu yê rêber û serdar. Medya welatê me ye, yekîtî karê me ye. Medya welatê me ye, yekîtî karê me ye. Vaye me xwe hazir kir, êdî dehak tune ye. Vaye me xwe hazir kir, êdî dehak tune ye. Tu Kawayê Hesinkar, tu zane û tu rêber. Tu Kawayê Hesinkar, tu zane û tu rêber. Em bi te serbilind in, tu yî rêber û serdar. Em bi te serbilind in, tu yî rêber û serdar. Medya welatê me ye, yekîtî karê me ye. Medya welatê me ye, yekîtî karê me ye. Bayê me xwe hazir kir, êdî dehak tune ye. Bayê me xwe hazir kir, êdî dehak tune ye. Piştî van gotinan kêfa gel xweş bû. Zarokan yarî kirin, xwe avêtin himbêza Kawa û pêşa bû. Kal û pîran destê xwe di serê wî dan, keç û xortan wî maçî kirin. Gel bi hev şêwirî bû piste piste zarokan. Em ê bi kêfa dilê xwe bilîzin, yariya bikin û bixwînin. Bijî Kawa. Dilê Kawa şa bû, Kawa bi mêrxas û gernasan ve vegeriya dikanê. Xortan pifînî bi kûrikê xistin. Kûre sor bû. Agir geş bû. Du xortên wek Ristemê Zal hesin xistin nava agir, hesin sor bû, kelijî û tav girt. Rakirin danîn ber Kawa. Kawa çapûç girt nava lepên xwe yên mezin, bi wan zend û bendên pehlewanî hesin da ber derman. Di demeke kurt de gurzekî bi teqil deranî û danî ber xortan. Kawa berê xwe da gel û bang kir. Hevalno, hogirno, bi salaye ku me ji bo vê rojê tîr û kevan, şûr û mertal, rum û gurz, xençer û xiştik çêkirin. Îro roj roja xebatê ye. Welat bê xebat û bê lebat rizgar nabe. Divê em yek dest û yek mil bin. Kawa bang kal û pîr û xort û zarokan kir. Şêr û mişêrên xwe danîn. Dilê min û dilê milyon e. Em ê bi hev din 500 siwar, 400 xortên bi şûr û mertal, 300 pêhlewanên bi gurz û 200 mêrxasên bi tîr û kevan e. Em ê bilezînin gelî camêran, îro roj roja me ye, bira berê xwe bidin qesra Dehakê malwêran e. Em ê bipelçiqînin serê Dehak û maran e, xelas bin welatê Medya ji talan e, bistînin heyfa zarokên me Kurdan. Ber vî êvarê hemû mêrxas, pehlewan û gernas amade bûn. Gişt li hêviya dengê Kawa bûn. Kawa got. Gelî egît û pehlewanan, îro roj roja mêraniyê ye. Divê em vê zulm û zordariyê ji ser xwe rakin, welatê xwe ji nû ve ava kin. Baş bizanibin ku bê xebat kes xelas nabe. Hevalno, hûn dizanin Dehak îro jî avêt ser gund û bajaran, zar û zêçan bir, malan talan kir. Lê min bihîstiye ku Dehak dixwaze îşev vê zulm û zordarî û talana xwe pîroz ke. Piştî her talanekê li qesra xwe şahiyekê çêdike. Ew leşkerên xwe dixwin vedixwin, serxweş û sermest dibin. Ev jî ji bo me keyseke mezin e ku em bi hêsanî êrîşî ser qesrê bikin. Derabin, em bi rê kevin gelî egît û mêrxasan. Di destpêka şevê de xort bi şûr û mertal, pêlewan bi gurz û xençer, mêrxas bi tîr û kevan ber bi qesra Dehak meşiyan. Berî roj hilê xwe gihandin ber qesrê. Kawa hemû pêhlewan û mêrxas û gernasên xwe li hawîrdorê qesrê bi cih kir. Paşê bang çend hevalên xwe kir û got. Gelê hevalan, divê ku yek ji me têkeve hundirê qesrê, li rewşa hundir binêre û deriyê mezin veke. Kurekî Kawa hebû, biçûk bû. Navê wî Jîr bû. Weke navê xwe zîrek û baqil bû. Ew jî li gel bavê xwe bû. Jîr xwe avêt pêş û got. Bavo, destûr bidin ez biçim hundir. Ez biçûk im, kes bi min nahise. Wa ma qey em mirine? Ev çi ye? Wele kurik mêrxas e. Na gelî hevalan, ev karekî dilsozî û dilxwaziyê ye. Madem jîr dixwaze bila here. Jîr jîr e. Ê tu zanî ka. De baş e. Riya te vekirî be jîr. Bijî mêrxasê biçûk law. Bijî mêrxasê biçûk. Bijî kevacê genim. Mêzeke kurê min, hay jî xwe be. Şaşek dikane bibe sebeba jiyana te. Niha em ê werisekî bi çengel bavêjin ser dîwarê qesrê, tu yê pê de hilkişî herî jor. Paşê di guleka qesrê re têkeve hundir. Baş temaşe bike kî çi dike. Piştre çengela deriyê qesrê veke. Baş e? Baş e bav. Lê hûn hildin jor. Ji hilkişa jorê li ser dîwarê qesrê li derdora xwe nihêrî. Nobedaran şerab vedixwar. Serxweş bûbû. Ji xwe re stran digot. Bi jîr nehesiyan, jîr xwe berdan nav qesrê. Dehak li gel mar û leşkerên xwe kupê şerabê bi ser serê xwe de dikir, mar rabûn lotika leşkeran govendek şandin. Di nav lemlem û xirexir û hirehir û xişexişa serxweşan de dengê Dehak bilind dibû. Ji min re zarokên Kurdan bînin. Erê erê tu bike fişfişo bir be tu jî bibîne zalimê pîs mar jî nikan te xelas bikin. Jîr hat pişt deriyê qesrê. Bi pêçikên xwe yên biçûk çengela mezin û qirra ser bilind kir. Piştre çû ser qesrê îşaret da bavê xwe. Bijî Jîr, tu çavê min î, kurê mêrxas a mêrxas e. Kawa da pêşiya gel êrişî qesrê kirin. Kawa xwe seranser gihan cihê Dehak. Ey Dehakê zulmkar, wan herdu marên har. 1003 can qir kir, mala me kir tar û mar. Bi teqla çakûçê min hêz jê kir. Êdî qediya zilma te, bila bijî gelê min. Dehak ji cihê xwe veciniqî, hew nihêrî ku kawa bi çakûç li ser serê wî sekinî. Marên Dehak li erdê ji tirsa dilerizîn. Min kir tu nekî kama. Ez kurê xwe ez te bikim. Ez xwe berim. Zarokê min şêrî nehêlim. Sîwî ha, zarokên te zarok in. Gelo ma yên Kurda ne zarok in ha? Marê pîsê teqteqî. Tu hên behsa zarokan dikî? Yên heval mar tim û tim dibin neyar. Te zar û zêc bi me nehişt. Zulmkarê xedar. Em dest nadin zarokên te. Ew ê jî bi zarokên me re bilîzin û şa bibin. Lê tu a ji te re te bixwe. Ew ji bo zarokan, ev ji bo dayikan, ev ji bo pîr û kalan. Lê deqdeqî. Lê ne mar ne jî leşker hatin hewara Dehak. Jîr çû serê qesrê agirekî mezin vêxist. Bi agirê jîr re li çar aliyê welatê Medya agirê kêf û şahî û azadiyê bilind. Roj 21 Adarê bû, dem hat, dewran guherî, navê Medya bû Kurdistan, agirê azadiyê her maye li serê çiya. Roja me nû hilat, vêxe nagirê felat. Roja me nû hilat, vêxe nagirê felat. Ji wê welatê Medya, Newroza me bi xêr e. Ji wê. qewij medya ye. Her sal em ê pîroz kin, serhildana Kurda ye, serhildana Kurda.